کارvedانên peyama rêberê PKK Abdullah Öcalanê zîndanî ku cara ewil piştî 8 salan li gel parêzerên xwe hevdîtinê pêkanî bû didomin. Peyamên Öcalanî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê rê li ber nîqaşên jinûva destpêkirina proseya çareseriyê vekiribû. Lêbelê ev mijar û îddia ji aliyê rayedarên hikûmeta Tirkiyeyê ve hatibû radkirin. Nivîskar û siyasetmedarê Kurd Kemal Burkayê ku di van salên dawî de ji siyaseta aktiv dûr e û bes bi xebatên komeleya Weqfa Rêya Azadiyê re mijûl e. Li ser mijarên Rojevê bersiv da pirsên Kurdistan 24. Burkayê ku peyama Öcalan erênê dibîne, dibêje heyfa wan keç û xortên Kurdan e ku xwe ber mirinê, lewra daviya vê xwe kuştine. Li gorî Burkay, kesên ku bi sedema deyndariya Öcalan, keç û xortên Kurdan teşwîqê greva birçîbûn û rojiya mirinê dikin, ew ne dostên Kurdan in. Mesela duvarê ku dibêje ew xort bila jiyana xwe ji dest nedin. Evên ku greva birçîbûnê rojiya mirinê digirin. Yani ev gotin ne xirab e. Ez bi xwe jî dibêjim ku ew greva birçîbûnê rojiya mirinê tiştekî gelek şaş e ji bo wan xortan. Kemal Burkay gotineke bê îddia dike ku nîqaşan bi xwe re bîne û dibêje li gorî min Öcalan dibin têjîdê danîne û belkî Öcalan bi xwe naxwaze di vê konjonktûrê de peyameke bide û hevdîtinan pêk bîne. Li bir raya min ez dibêjim ku Öcalan dibin tecrîdê de nîne. Çawa nîne? Yani belkî Öcalan bi xwe jî di vê qonaqê de naxwaze mehamiyên xwe bibîne. Naxwaze mesajekî bide. Mesajek da vê dawiyê. Ev mesela tecrîdê ne tiştekî rast e. Öcalan hatiye ne hatiye ji dervelat. İmraliyê de pêvajoya İmraliyê de dibin tecrîdê de ne. Şertên wî başin nal cem hefalên dinî jî hene. Siyasetmedarê bi ezmûn li ser egera proseyeka nû ya çareseriyê jî pirsa me dibersivîne û dibêje ez di demekî nêzik de îhtimala pêvajoyeka nû nabînim. Lêyeke dest pê bike wê gelek baş bibe. Kur sê sal berê rewş gelek guharî baş veçû. Sê sal berê hikûmeta AK Partî bi Kurdan re rûdinişt. Qenebe bi PKK re rûdinişt. Bi rêveberên wan re rûdinişt ku çareseriyekê bibîne. Ev pêvajo kut bû. Hükümet bu hevalê Bahçeli, hangi MHP. MHP jî siyaseta wan gelek dijî Kurdan e. Bona vêyekê ez nêzik da ihtimaleke pêvajoyeke teze nabînim. Lê eger dest pê bike tiştekî baş e. Her wiha Kemal Burkay li ser jinûva hilbijartinên Şaredariya Stenbolê jî rawestiya û got li gel ku İmamoğlu qezenc kiribû jî heqî wî jê hat standin. Lêbelê li gorî Burkay derbarê meseleya Kurdan da siyaseta CHP jiya AKP cudatirîne û Ekrem İmamoğlu rayedarên CHP tevî ku bi saya Kurdan bi serketin jî ji bo meseleya Kurdan tu tiştekî berbiçav negotine û nabêjin jî. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara. Tevgere.